Belê lana ser ku spêda û hemî bînera baş bitin. Her wekî amaje pêkirî pêşengeha nîvdewletiya Zaxoya Pertûkan evrûke bi fermî hate vekirin. Hin demjimêr 10 hate vekirin. Pêşengehe bo mayê 6 roja yanî heta 6ê vê mehê jî dê berdewam bitin. Di vê pêşengehê de 65 wekû çapemenî, weşan, pertûkxane tê de beşdar in. Helbet bû yekem car ev e. Hem ser astê yanî îdara serbixwe Zaxo hem ser astê parêzgeha giştî yanî ev cûre pêşengeha bi berfire bi vî şêweyî bête vekirinê. Pêşengeh me nûke hatiye vekirin yanî pêşengeh berdewam e. Eger em axiftina hind ji pertûkxana Doktor Ebdilselam Efo eger tu li vêrê li gel min dabî berpirsê senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî. Doktor tu bom behs bikî wekû senterê berhemê we û bêjîn xebata we yanî diyar e di nava zankoyê de bo vê pêşengehê we çi berhem amade kirîne çi tiştekî nûyî heye? Spas bo amadebûna we. Di vê pêşangehê de di rastî de ku yekemîn pêşangeh em a ku Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî beşdariyê tê de dikin, serçemê berhema me di yek cih de kom kirîne, ew berhemên ku berî niha çi berhemên me yên konferansa bin, yên sempozyoma bin, çan ew pertûkêd ku me belav kirîn. Li vê rê de me du berhemêd nû hene, ew jî bi taybetî pişkeke ji projeyê Zaroka. Ê kişwana 365 çîrokên bû zaroka, ya dî jî 11 çîrokêt hizirî nebû zaroka. Ev e du berhemêd me yê nîne. Ev e sererayî hemû berhemên dî yên ku berîngê me çap kirin. Doktor wekî mamaje pêkirî senterê we berdewam e ji berhemînana pertûkên taze wê cidîd. Ev cûre pêşengehê te henî bû yekem car e ser astê îdara serbixwe Zaxo giştî parêzgeha Duhokê û pertûkxanên ji derve jî yanî ser astê nîvdewletî ye. Çend giring e taybet bo xwendevana, bo xwendkarê zankoyê, bo mamosta, bo te xwe rewşenbîra pêşî. Belê em dizanîn pertûk pişkeke ji wan civakên roşenbîr vebûna van pertûkxana komkirina gişt aliyan e û daneniyasîna wa bi civakê ye. Texên cuda cuda şiyên li devera Behdînan vêrê de beşdariyê bikin. Ew ên ku neşiyane ku rêkên dîr biçin yan jî heta em jî wekû pertûkxane yan jî weşanxane yan jî saziyên ku neşiyane berhemên xwe pêşkêş bikin vêrê şêweyekî giştî em şiyan destnîşan kin û xelkek jî şêt bihêt bibînîtin. Wate ew ên ku li dervey zankoyê bûne an jî dervey saziyên akademî ne renge haydarî va berhema nebûne. Ev e pêngaveke gelek baş e ku em haydarî hevdû bîn û heman dem de em bizanîn ku xelkek hez çi babetê diketin ta wekû em paşerojê wî biyavî jî de kar bikin. Peyama we gaziya we bû taybet xwendkaran ne ku mamostayekî zankoyê bên seredana vêrê bikin lê geriyana bi nava pertûkxanê pertûkên taze bixwînin. Belê daxwaz hemî qutabiyên xwe dikin. Bi taybetî ev ên ku li sinûrê Behdînan in ku rêka we heta radeyekê renge nêzîktir bî seredana vêrê bikin. Me pertûkên hemecûr hene. Bi kurdî ne, bi erebî ne, bi îngilîzî ne, her ku li dîv şiyana xwe de ta wekû em fêrî kulturê xwandinê bîn bi anehiya xwe de. Spas Doktor tu li gel min dabî. Belê ser kolana yanî pêşengeh bi şêweyekê ciwan hatiye rêkxistin yanî çendîn dîmenên ciwan tê de nehatîne nimayîşkirin bo hindê ku serinca xwendevana rabkêşitin seredana vê bêjin pêşengeha nîvdewletî ya pertûkan bikin. Pêşengeh berfireh e yanî hêdî hêdî hêşta yanî çûke taze hatiye vekirinê hêşta gelek pertûxane man yanî amadekariyê xwe bikin bo hindê ku êdî çaverê xelkekê bikin xelkek tê de beşdariyê bikitin wekû me amaje pê kirî yanî pitirî 65 weşan çapemenî pertûkxane di nava vê pertûkxanê de beşdar in eger pitir jî em dîmena nîşa bidin yanî ev çapemeniye ev çapemeniye û ev weşanê tenê ev pertûkxanê tenê ne tenê ser astê parêzgeha Duhokê belku ser astê yanî nîvdewletî jî 10 welatên cuda cuda mîna Misir, Libnan, Sûriye dîsan ser astê eqlîmî wekû Îran, Sûriye, Bakur, Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê gelek yanî welat tê de beşdar in. Herêkê pertûkxanên cuda yanî babetê cuda tê de bêjîn nimayîş kirîne bo hindê ku xwendevanên bêjîn ser astê hemî Herêma Kurdistanê bên bêjîn seredana vê pêşengehê bikin tu û ew pertûk û babetên bivên dest bikevin. Ev ew nivîsîn nivîser û hozanvanên. Bijîn Herêma Kurdistanê ne û ser astê ji derve jî ne rismê wan hatine nimayîşkirin eve jî bo serinca xwendevana ku bên seredana pêşangehê bikin û van dîmena bibînin bo hindê pitir yanî qesta xwendinê bikin û qesta pertûka bikin ev babetên wan bivên dest bikevitin. Giştî yanî Ev bêjin pêşangeha bo mayê şeş rojan dê berdewam bitin. Yanî her ji demjimêr 10 spêdê rojane heta çar êvarî jî pêşangeh berdewam e. Ji royê xwendevana hem xwendkarên zankoyê jî taybet jî ev pêşangeh di nava bêjin zankoyê de heremê zankoyê hatiye vekirinê. Yanî pitir xwendkaran ew derfete hebit ku nêzîkî wan e bên seredana pêşangehê bikin û ev babetên wan ew bixwazin destwana bikevin. Çunke babet heme cûr in, hem edebiyat e, hem bêjîn babetên zanistî ne, hem babetên pizîşkî ne, yasayî ne. Yanî babet heme cûr in vê vê pêşangehê de beşdar in. Tenê belê. Dest xweş Ehmed.